Di kêvanê de radiwestim ji hêjayê Diktor Elî Mîranî, mamostayê zanîngehê û şirovekarê siyasî dipirsim. Li gorî xalbenda 51 ya reşnivîsa Neteweyên Yekbûyî her welatekê ku hêriş li ser wan bê kirin û endamê Neteweyên Yekbûyî bîtin dikarît bergîriyê ji xwe biket piştî ku civata asayîşa navdewletî dihête haydarkirin ji wan hêriş û metirsiyên li ser sinûrên wan heyîn. Lê xuya Tirkiye yanî bi fermî civata asayîşa navdewletî haydar nekiriye û hîç belgeyekê fermî jî nedaye li ser neewlehiya emn û sinûrên xwe bi giştiya welatê xwe ku ev hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê emn û ewlehiya wan dikene armanc. An ku ev operasyon di demekê de ku hîç şer'iyeteke navdewletî jî bûn nîne. Bizanim li ser vê mijarê tu çawa dinirxînî, mumkin e hikûmeta Şamê yan jî hêzên Kurdî di kivanê vêne destûrî vêne şer'iyetê de çawa bikaribin bergiriyê ji xwe bikin li ser astê navdewletî? Zor zor spas ji bo vê delîvê. Di baweriya me de nê wek cenabê te kerem kir tu şer'iyeta xwe nîne ev tişta li Stenbolê çêba û karê terorîstî yê çêbûye û teqîna çêbûyî ez bawer im ew hêzên Kurdî yê li Rojavayê Kurdistanê berî her kesê îdane kirin û daxwazî kirin ku bi lijnekî duwelî bê destnîşankirin ku ka bizanin ev e çi çêbûye û ji bo çi çêbûye. Wek dî jî gefên Tirkan ji bo Rojavayê Kurdistan berî vêne. Yanî hema ev e çend sal e ya ya seyr ku wextê DAIŞ DAIŞên terorîst li Reqayê wa bû li ser sinorê wa bû qet ew gefe nedidan. Dewleta Tirk di gef nedidan ku em ê êrîşî Reqayê bikene anê Sûriyê kene lê ket piştî ketin destên hêzê Kurdî de timî Ev ê tişta her dibêjin em ê em qebûl nakin û em ê êrîş kene. Di baweriya min de tiştekî wisa niha naqewime. Yanî çê bijî çêdibe çû destpêka sala bê çêbi piştî întîxabatê Tirka çêbi piştî serokê Tirka û serokê Sûriyeyê ku di bibînin bigihîne lêgihiştinekî ku tê danê ev ê minteqê dirbekî her du li gel yek dirbekî li hêzên Kurdî bide. Ke Reqayê û Dêrezorê ser hikûmetê va bide, bi Kobanê û Til Rifet ege ji wa bê ewa jî teslîmî Cerablus û Ezazê wa bike. Sînaryokî mezin heye ji bo deverê bes ne niha yanî çû mawekî dî heta bi cêbecê be. Baş e, tu tu çaverê dikê ku bersiva Hesedê li ser pêşinyara Moskow Washingtonê çi bîtin? Ji bo paşda vegeriyanê bi kûrahiya 30 kîlometran li ser sinûrên Sûriya, Tirkiya mumkîn e bihête qebûlkirin, ewa hatiye kirin hemû cara dibêjin zerbî sifir bihête kirin. Ez bawer nakim. Mewqifê her du yanî helwêstê her du jî êk nînin. Rûsya siyaseta felsefa Rûsî li Sûrî û Rojavayê timî hêzê Kurdî tirsêne eger eger hîn xwe nekin himbêza hikûmetê û rejêmê de û Tirkiyê li we bidê û hay ji xwe hebin guhê xwe nedine Amerîka û xweş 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 xwe nêzîkî di Sûriyê bike timî yanî ev e 4-5 sal e vê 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 gotina he dubare dike lê Amerîka qebûl nake yanî em hemû dizanin em mewqifê Amerîkî û Rûsî wek êk nîne yanî Hêzeke Amerîkî baş li wê dire, tensîqekî Amerîkî baş li wê dire, Tirka eve çendîn sal e xwe. Doktor Elî, mijar eve ye ku Amerîka jî heman pêşinyar pêşkêşî Hesedê kiriye xwe vekêşîtin. Bi egera nerazîbûna Hesedê bi vê pêşinyarê dê çi çêbîtin? Çi çêna bi enî ev eva tu dibêje ev 2019 ela esas gihan dewriyê muşterek çêke Rûsî bi Tirkî bi ew bibe û qesedê xwe dûr û devera sinorî bike tiştekî wisa heye. Heta îro jî heta îro jî her dewriyatê eskerî leşkerî yê Rûsî û Tirkî hê di wê minteqê de ne. Eva hêcet in yanî dewleta Tirk hêceta dike. Ez nabêjim kêmasî hene kêmasî zor hene. Lê ewa çi qul û halê heye dixwaze dirbekî li wan Kurdê Rojava de hêcetê û bihanê ne meqûlane. Yanî bije eva hatine dewletekî çêkin. Baş e ew bi xwe dibêje em nehatine dewletekî çêkin. Çawa hûn vê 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 vên gotina he dibêje ez bawer nakim nayê vekişandin û ev ê bê tecîlkirinê ji niha heta du heyvê dî sê heyvê dî çareser bide. Çi çareser dibe? Çareserî çi ye di demekî de ku herî dawî Wezîrê Dada Tirkiyê jî dibêjîtin operasyonên me hem li Başûr hem jî li Rojavayê Kurdistanê bi qaşo gotina wî li Bakurê Iraq û Sûriyê. Li gorî yasa û pêvanên navdewletî ne. Behsa kîjan pîvana dike ku di van operasyonan de nexweşxane, dibistane, wêzgehên elektrîkê yên avê, embarên xwarinê dihêne armanckirin û sivîl dibine qurbanî? Îman Îman Xan, eger tu berê xwe bide dîroka Kurda salê bîsta heta salê seha kuştarê mezin hezaratê gundê Kurda hatine wêrankirin ser van hêcetê heyê bê mehne. Yanî ne bes tenê li Rojava an li Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê pîç kir serdemê Mistefa Kemal Ataturk û wa. Yanî dewleta Tirk eqîdekî fikrî heye, eskerî heye, eno her cihekî Kurd lê be ewe metirsî ye. Bila kî bi, bila ew bi bes ne Kurd bi. Min bi zor cara min li ser îlamê jî got yanî salê çila de digot eger Kurdek li Başûrê Efrîqya jî hebe em ê em ê rimê Tirkan rakine ser xwe em ê êrîşî wan bikene. Eve tiştek e ku ez nizanim yanî dewleta Tirk Çi encamê jê dibînê? Baş e hindî bi mişkilê tirka meztir Dibêjin ji ber hilbijartina ye tu çawa dinirxînî? Danûstandinê aştiyê. Li gorî hemû anketan dengên bi taybetî AK Partiyê di nava Kurdan li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê 40% kêm kiriye. Piştî 20 salan desthilatê ev cara Erdogan dê winda bike. Dibêjin eva tê kirin hemû ne mesele emn û ewlehî ye, mesele hilbijartinan e. Erê wisa ye? Yanî bi vê operasyonê dê Erdogan qazancê bike, dîsa kursiya desthilatê bigire? Eyman Xan, kesê tundrewê Tirk zor hene, ew kesên qewmî ne. Yanî hindî êrêşî êrêşî Kurda bikin, kêfa we zor tê, hizrê dikin ku wez'ê we yê iqtîsadî ê baştir bite, rêja dengderên we ê zêdetir bite. Hemû pêk ve girêdayî eve rastiyeke heçiyê baş berê xwe de rewşa Tirkiyeyê ya ya hundirî ê van tişta hemû bizante. Hêja Doktor Elî Mîranî mamostayê zanîngehê şirovekarê siyasî gelek spas bo dem û şiroveyên hewe êvar baş.